Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî pêşwaziya generalê herî mezin yê hêzên Rûsî li Sûriyê kir. General Sergî Kîsîlêv û Mezlûm Ebdî li ser şerê li Dêrezorê, dorpêça li ser çarkoşeya emnî li Qamişlo û li Hesekê axivîn. Generalê Rûs daxwaz kir ku dorpêç li ser wan her du cihên emnî li Qamişlo û li Hesekê were rakirin. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî jî li ser daxwaza General Sêrgî dorpêça li ser Hesekê rakir. Heta amadekirina vê nûçeyê jî dorpêça li ser çarkoşeya Ewlehiyê Murabba El Emnî li Qamişlo nehatiye rakirin. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka di derbarê aloziyên şerê li Dêrezorê de ji Rûdawê re axifî û got, Hêzên Sûriya Demokratîk weke hevkar û hevbeşekî serbazî ye yê sereke ye li Rûsyê û li Sûriyê ew ê pabendî wê yekê bin ku hevkariya xwe bi Hêzên Sûriya Demokratîk re berdewam bikin heta jinavbirina DAIŞ'ê. Hêzên Sûriya Demokratîk careke din hinek cihên çekdaran li Dêrezorê topbaran kirin. Îro serê sibê HSD navend û bingehên hêzên girêdayî Êranê li bajarokê Qoriye li rojhilatê Dêrezorê dane ber topan Tu zanyarî di derbarê encamên wê toparanê de nehatine bidestxistin. Encûmena Serbazî ya Dêrezorê jî li bajarokê Kişme, Bolîl û Top li rojavayê rûbarê Çemê Fûratê êrişî ser sê xalên hêzên hikûmeta Sûriyê kirin. Li gorî ragihandina HSD'ê di êrişê de 18 leşkerên Sûriyê hatine kuştin û hejmareke din jî birîndar bûne. Di çarçoveya girjî û aloziyan de li gundewarê Dêrezorê bi sedema berdewamiya êrîşên hêzên hikûmeta Sûriyê û grûpên çekdarên alîgirên wê, bi taybetî grûpa bi navê Hêzên Berevaniya Niştimanî, êdî Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD li ser hêlê ne û tekeziyê li ser wê yekê dikin ku ew ê berevaniyê di ber navçeyên Rêveberiya Xweser de bikin û her wê berdewam bin. Bi saya xweragiriya qehremanên Hêzên Sûriyaya Demokratîk me karibû hemû êrîşên ku li ser navçeyên me dibin bişkînin û her em ê rê nedin rejîma Sûriyê û aliyê din ku derbasî navçeyên me bibin ku me bi xwîna şehîdên xwe rizgar kirine. Li gundewarê Dêrezorê cihên ku hêzên hikûmeta Sûriyê êrîşan li dijî wan encam didin HSD hebûna xwe Çirûpir û himbizgirî ye ji bo parastina xelkê weke ku HSD radigihîne. Em Hêzên Sûriya Demokratîk li nav bajarê Zîbanê ne. Ji bo parastina kesûkarên xwe û gelê xwe ji her destwerdaneke derekî. Bi saya Xwedê em ê di vê amadebeşiyê de bimînin û em ê rûbirûyî çi hêzeke derekî bin ku destwerdanê di navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de bike. Di encama şerê rojên borî de Du şervanên HSD'ê li gundê Eldhile canên xwe ji dest dan û HSD'ê li bin konê şîna wan amade bûn. Tawanên rejîmê weke ku hevalê me got li ser we ne nû ne. Lewra ew milîsên xwe han dide ji bo tolê ji sivîlan yan jî li aliyên din bistîne. Êdî em ê van mijaran rawestînin û dest bi dest Em ê her berdewam bin û bi saya Xwedê Dêrezor li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo hemû xelkên xwe ewle û aram be. Sibeha roja Duşemê 12 yê Tebaxa 2024 an careke din hêzên hikûmeta Sûriyê navçeyên gundewarê Dêrezorê topbaran kirin. Li gorî ragihandina Encûmena Leşkerî ya Dêrezorê ya ser bi HSD'ê, hêzên wan 20 endamên hêzên hikûmeta Sûriyê di wan êrîşan de kuştine û hejmarek jî birîndar kirine. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.